Hemû kes dizane êrişên ku li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî carek dinê dubare dibe, êrişên dewleta Tirk a faşîst qet nayê qebûlkirin. Careke din îro li Eyn Îsa komkujiyek li hember jin û zarokan pêk anî. Hejmara 12 zarokan komkujiyek pêk anî, bi hevalên jin di bin komkujiyê de jiyana xwe ji dest dan. Em bang dewletên navnetewî dikin ku van komkujiyan bisekinînin, saziyên mafên zarokan biparêzin, van zarokan biparêzin, li hemberî van êrîşan nerînek xwe bidin. Rastî gelek hovane, gelek êrîşên hovane li dijî herêmê me tên meşandin. Wekî ana miletê bajarê Til Temir, jinên bajarê Til Temir em li dijî van komkujiyan radibin. Li dijî van van êrîşên hovane yê dewleta Tirk re pêv radibin. Çi ji miletê me dixwaze, çi zarokê me dixwaze, çi jinê me dixwaze. Em vê peyamê jî bigihînin Erdoganê faşîst ku heta xwîn nuqutek xwîn di laşê me de hebe em ê herêmê xwe biparêzin, em ê jinê xwe biparêzin, em ê zarokê xwe biparêzin. Ji bajarê Til Temir, bajarê ku heqwan de sal berxwedanî kiriye, em silavê xwe ji vir heya Şehbayê, heya Til Rifetê dişînin ji hevala re. Êrîşa dewleta Tirk ya ku li ser herêmê çêdibe bi taybetî li ser jin û zarokan çêdibe. Diyar e ku dewleta Tirk ya dagirker dixwaze sîstema jinê ya ku Serok Apo gotiye sedsala 21ê sedsala berxwedana jinê ye, sedsala serkeftinê jinê ye wê hedef digire. Em jî li dijî van êrîşan disekinin. Em jî pişta şervanê xwe digirin, şervanê YPG, YPJ, Qesedê û heta dilopek xwîn di laşê me de hebe em piştgirtiya hevalê xwe dikin. Bêdengiyek, bêdengiyek navnetewî li hemberî van van êrîşan heye. Ev êrîşên ku li ser jina tê kirin, jin tên revandin, jin tên îxtîsabkirin, jin tên kuştin bêy sedem. Em bi hêvî ne dewletên navnetewî Dengê me bigê hemû dek dewletên navnetewî û van êrîşên li ser jina pêk tên bisekinînin. Ev komkujiya ku niha tê kirin li ser bajarê me bi rastî ev cihê şermezarkirinê ye. Em jî em jî hêvî dikin ji dewletên navnetewî ku li dijî vê ev komkujiyana rabin. Li gorî ana ser nûçeya me dît û 12 kes ji malbatekê hatine kuştin ji jin û zaroka bi rastî ev Yanî em karibê ji komkujiyek mezin yanî 12 kes ji nefsa malbatê cerîme yanî em bêjin veya cerîmak herî giran çilo malbatek ji 12 kesa tên kuştin û zarok û jin. Em jî ev tiştî şermezar dikin em bi hêvî ne ku dewlet dengê me bibihîze li dijî vê komkujiyê rabe. Ge ev xwîna ku rijiyayê li ser erdê bisekinînin ji ber ku neyê sekinandin bi rastî wê her her yanî wê bêtir komkujî çêbibin yan ji wilo mestir wê çêbibin. Delîla herî mezin ya ku ana hat kirin ku 12 kes ji malbatekê yanî kesek bêdengî bimîne bi rastî ev ciyê rexnê ji hemû dewleta re. Çilo li dijî ev şerî nasekinînin çilo dijî ev komkujiyê ranabin. Yanî em ti hêviyê me bi rastî di tiştekî di namîne. Yanî ev şer neyê sekinandin ev Erdogan neyê sekinandin bi rastî wê her her yanî wê komkujiyê herî mezin çêbibe. Yanî wek ku li Eyn Îsa û li Cem Hezirganê ya niha tê bombabarakirin wê bajar giş her yanî va zarok çû va jin çû va xortê me na yanî hîn jiyana xwe baş nedîtine va dikevin bin erdê de. Em bi hêvî ne ku bajarê ê navnetewî li dijî vê komkujiyê rabe. Yanî 12 kes malbatekê ev ev cerîmak irhabî. Divê wer muhakemekirin bi yanî mehkema a duwelî de wer mehkemekirin.